Bi amadebûna nûnerên eşîretên Kurd û Ereb, Hoza Hevêrka, eşîreteke mezin e, yanî gelek eşîret di nav de hene, li bajarê Hesekê li Rojavayê Kurdistanê civîneke mezin çêkir. Di civînê de encûmeneke giştî ya Hoza Hevêrka ku ji aliyê 13 kesan ve pêk hat, hate avakirin û Zîwer Haco weke Serokê Konfederasyona Hoza Hevêrka hate hilbijartin. Hevêrka ji 24 eşîretan pêk tê, di nav de Misilman, Êzîdî û Xiristiyan jî hene. Zîwer Haco Serokê Konfederasyona Hoza Hevêrka ji bajarê Bonê ji Almanya li gel min e. Kek Zîwer berê her tiştî li ser xêrê be, pîroz be hilbijartina te û hêvî dikim di karê xwe de serkeftî bî. Min hez kir vê bizanibim yanî. Nabore kek Dilbixwîn Ez li Swêd im ne li Bonê me. Ha li Swêdî, Swêdî tiştek nabê. Tamam. Kek Zîwer, yanî we çi pêwîst dît ku hûn vê konfederasyonê, vê encûmenê ava bikin di demekê de behsa wê yekê tê kirin ku pêwîstî bi eşîretan nemaye edî. Belê silav û rêz ji we û bînerên Rûdaw TV. Bi destûra we destpêkê ez destxweşiyê li hemû şexsiyet û serekhoz yên Kurd, Ereb, Suryanî ku beşdar bûna di vê merasîmê de beşdar bûn yan jî yê ku namên pîrozbahiyê ji me re rêkirin ez destxweşiya we dikim û spasiya we dikim. Kak Dilbixwîn yanî rewşa rewşa Sûrî ya giştî ku Sûriya tê de ye û ev tiştên ku dawî qewimîn li ew ê li Swêda û li li sahilê Sûrî ku qewimîn bi rastî ev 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 pêwistî zêdetir kir ku em jî weke parçeyekî civata sivîl karibin xwe birêxistin bikin. Ji ber ku bi rastî ti behwerî bi vê vê desthilata ku li Şamê ye ti behweriyeke zêde pê nîne. Ev qetlîamê ku kirin li wê dê herêma me jî kê li ber metirsiya ye her roj gef, dijminahî, ji te re bêjim nijadperestî dijî Kurda û hêzên Kurda zêdetir dibe, roj bi roj zêdetir dibe. Ev yek jî vê jî hinekî bi rastî hişt ku ecele hinekî mirov karibê li xwe jî bipirsê, xwe bi rêxistin bike, dengê xwe bigihênê civatên dî ê ku li herêmê pêkhateyên dî yên Ereb, yên Suryanî, Asûrî, hemû olên ku li herêmê hene ku em karibin nehêlin di navbera me de kesek destwerdanê bike yan jî nexweşiya çêbike Hûn zanin yanî li herêmê dî eşîr birin bi alîkariya eşîrên Ereb ji gelek ji gelek herêman û hêzên hêzên ku girêdayî ê ewlekariya ya vê desthilatê bûn bi wan re yanî ser navê eşîran êrîş êrîş kirin. Belê. Yanî ev yek jê bû. Yek ji armanca we. Tiştekî baş e. Belê. Kak Zîwer yanî tu dibêjî yek ji armanca we ew bû ku hûn bikaribin eger êrişek hate ser devera we hûn xwe biparêzin, deverê biparêzin? Em û eşîrên din jî yanî eşîr hêza yanî hêza eşîra hêzeke xurt e li herêmê bi rastî û parçek civata sivîl in yanî û em karibin piştgiriya hêzên xwe yên yên siyasî, yên eskerî yê ku hene û di nav di nav di nav pêkhateyan de jî aramiyekê çêbikin. Di nav pêkhateya de jî behweriyekê çêbikin û nehêlin tu destêwerdan jî çêbe. Em ne hêzeke eskerî ne lê em jê re amade bin, hesas bin ku ev metirsî hene. Baş e, Kek Zîwer, çend gundên malbata Haco ketine ber zinara Erebî? Belê, di sala 1965 de zeviyên 14 gundan hatine desteserkirin. Bi piraniya wan jî ji xwe li herêma Cerihê ku em Cerih jê re dibêjin li wê derê ne. Nêzîkî sînorên di navbera me û Bakur de. Û yanî zevî tev nêzîkî 182,000 donim e. Yanî ew tev de hatine desteserkirin. Niha di vê dema dawiyê de behsa wê yekê tê kirin ku mexmûrî erdan difiroşin. Qet erdî we jî hatine firotin ji aliyê mexmûriyan ve? Ew mexmûriyên ku dest danîne ser erdê we. Belê, parçe parçe têne firotin yanî ew bi rastî difiroşin yanî û bi bi qîmetekî gelekî hindik ji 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 heqê wê yanî qîmetekî gelekî arzan jî difiroşin. Me jî bi rastî me dengê xwe wek hemû gelek malbatên dî xwediyên zeviyan yên resen me jî dengê xwe gihand ku kes van erda nekirê ji ber ku di pêş de bi rastî yanî ev erd gerek e li xwediyê xwe yê resen vegerin û li bi rengekî rewa belavkirinên nû çêbibin li cotkarên Kurd yanî cotkarên van gundan jî gundiyên ku li va gunda bûn ew jî bê erd mane yanî ereb tev hemû li erebên hawirde hatiye belakirin. Ê baş e ew ê ku erdan dikirin kî ne kek Zîwer? Kî wan erdan ji Mexmûriyan dikire, Kurd in yan Ereb in? Wala yanî ez texmîn dikim piranî Kurd in. Ti eweke yanî agadariyeke agadariyeke wilo 100% destê min de nîne bi rastî lê ez texmîn dikim Kurd in. Ez wilo jî bawer dikim yanî qismek jê ji ber bêistiqrariyê yanî difiroşin, qismek jê bo pera zaroyê xwe derdixine derveyî derveyî welat. Û ew yanî rewşa zeviyan bi xwe jî kê nema weke berê yanî tu ew nemaye tu hatineke wilo baş zevî aliyê çandiniyê hatineke baş ya wêna nemaye û ya sebeba serekî ku zanin ku ew ne xwediyê erdê resen in yanî bi wê difiroşin. Belê mala te ava kek Zîwer kêfxweş bûm. Û di karê xwe de serkeftî wî, Zîwer Haco, Serokê Konfederasyona Hoza Hevêrka ji Swêdê, ne ji Bonê, ne ji Almanya, ji Swêdê. Zor spas.